rojê destpêkirina komploya navnetewiye. Em dikevin sala 25 ya komploya navnetewî. 24 sal berê di neha çotmeha 1998 rêber a Podema ji Sûriyê derket bi vî rengî pêvajoya komplo dest pê kir û heta roja me ya îro bi rêbazên cuda berdewam dike. Devletên ku komplo kirin armanc wisa difikirin ku dîlgirtina rêber Apo ve tevgera azadî were tunekirin lê hesabê komplogera çep zivîdî rêber Apo bi fikir û felsefeya xwe ji nû ve dîrok nivîsan û bi vî rengî pêşiya tekoşîna gelan vekir û megihan lûtkeya azadiyê. Hêzên komploger ev 24 salên bi girankirina tecrîdê ya li ser rêber Apo bi hemû rêbazên xwe ve xwestin li pêşiya rêber Apo bibin asteng lê tu rêbazê dijmin bi ser neket û komplo vala hat derxistin. Bi berxwedana dîrokî ya rêber Apo bi cenga mezin ya gerîlayên azadiya Kurdistan û bi tekoşîna bênaber ya gelan komplo vala derxist û nehişt hêzên komploger rojek ve jî rahat nefes bistînin. Tecrîdkirina rêber Apo tê wateya tecrîdkirina gelê Kurd û hemû gelên azadîxwaz. Devletên wek Amerîka, İsraîl, İngîlistan, Tirkiye û yekû dijminahiya Kurdan ya herî mezin dike ve KDP mala Barzanî baş dizane ku çareseriya roşlata navîn û kilîta azadiyê rêber Apoye.